Ji pêşbirka rojiyê ev dema her çaxê we xweş bin guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM. Careke din em werine bi rojeke nû ji meha Ramadanê û bi rojeke nû jî ji pêşbirka rojiyê. Bi guman me gera xwe dest pê bikin nava kolanên navçeya xwe, ji xwe me pirsê xwe bikin. Eger bersivê rast hate dayîn, bê guman diyariya wan jî hazir e kam gera xwe dest pê bikin. Dema te xweş be. Ehle û sehle. Çawa ye roja te çi? Baş e sağ ol. Ka dest pê em te nas bikin. Ez Leyla im. Leyla yadê tu vê dera ji Dirbêsiyê? Na wala ez Serêkaniyê im. Ser çava yadê. Yadê niha ez pirsekê bikim eger te bersiva rast da me diyarekê bi te din. Bêguman tê bersiva wê jî nas bike. Pirsa min dibêje Til Helef li ku derê dikeve? Til Helef weke veya Serêkaniyê Til Helef a li vê hêla viyalê dikeve. Belê ji xwe cihê te ye. Erê cihê min e. Ez nas dikim. Rastî bersiva te rast e û diyariya te jî ji kampanya Dado Şikerem bik. Saet xweş. Merhaba. Ahlen ve sahlen serçava. Çawa ya bo roşa te çi? Baş elhamdülillah. Xwedê Naz bikin dest pê kê. Navê me Hacı İbrahim Dirbêsiyê me. Vê de ji Dirbêsiyê bi xwe ye. Ez Dirbê ji gundam ji Edamiyê bes ana el Dirbêsiyê me. Ser çava ya bo. Nas pirsekê bikim. Eger te bersiva rast da me diyariyekî bi te din. Pirsa min jî ew bi xwe gotinek pêşiya ye tê mana wê ji me re bêje. Çi ya dî? Gotinek pêşiya ye, gotinek bav û kala ye. Tê mana wê ji min re bêje. Bêj kerem kir. Belê, gotin dibêje nam nemîn li hêviya ax û xweziya kes li em bêjin kes bi xweziya nagihêje keziya. Ez bi xwediya. Kes ez ji nêzî de bêjim. Nemîn li hêviya ax û xweziya, kes bi xweziya nagihê keziya. Ev ya peyvek kevn e. Peyvek kevn e veya berê gotatî gotin. Peyvek yanî yekî wek min zanî xeyrî min zane. Eywa. Ev ya Kes nakê tariyê, kes nakê tariya dinyayê yanî dinya valayê kes nakê. Yanî gerekî tu mî nebêjin bende ax û xwezî mûlo bikira û xwezka muwa bikira. Na na. Erê gerek li bende vê yekê nemîne. Na mere deqak tê deyî, merek deqak tê deyî. Belê ji xwe bersiva te jî rast e û diyariya te jî ji kampanya Rojê Kerem bik. Saet xweş. Merhaba. Çi baş. Ez jî baş im, sax be. Rewşa te çi ye? Rewşa min. Baş e. Kam te nas bikin navê te çi ye? Sîdar. Sîdar. Navê te pir xweş e ha kî nav li te kiriye? Apê min Hozan. Apê te Hozan. Sîdar û Hozan. Navê we her diya jî pir xweş e. Bêguman em spasiya wî jî dikin. Ka niha ez pirsekê ji te bikim. Eger te bersiva rast da, ez ê hediye bi te dim. Pirsa min jî dibêje, destpêkê tu diri dibistanê ne wilo? E. Çend tîpê kurdî henin? A ye, B, C, Ç, D, E, Ê, F, G, H, E, I, V, H, O, P, Q, R, Y, S. Ez zanim te giş bin guhê hev xist. Belê ema ana ji te bêjim çend tîp in ew bi xwe tu zani? 31. Çend tîp in? 31. Avarê te ji vê dera band ki divê 31. Pirsa xwe bi te kide? E. Belê ji xwe bersiva te jî rast e û diyariya te jî şêranîgeha Besam Kerem bike. Saet xweş be. مرحبا. اهلا وسهلا. شلونك شو اخبارك؟ الله يسلمك الحمد لله غالي الحمد لله عايشين. ان شاء الله تكوني ان شاء الله ان شاء الله بخير. عمش. هون من درباسية؟ ايه لاجين هون يعني لنا 8 سنين هون. بلي. إيه. فينا نعرف انه كيف رمضان بمر عليكم ان شاء الله هيك بخير ومنيح. الحمد لله بخير ومنيح بس الوضع علينا صعب يعني كل شيء غالي ووضعنا متكركب يعني البيوت بالاجار وكذي يعني وضعنا. الحمد لله. هلا بدي اسالك سؤال اذا جاوبتي صح رح نعطيك ان شاء الله نجاوب. سؤالي بيقول تلحلف وين بتوقع؟ وين بتصير؟ ايش هي؟ تلحلف. تلحلف هي ضيعه اه ما بعرف ابو عبد اه راس العين. متأكدة؟ ايه. بلى جوابك صحيح وهديتك مقدمة من ذهب إبراهيم رمو. الله يوفقك إن شاء الله. يسلموا كثير. Dema te xweş be. Dema te xweştir ser çavê min. Çawa rewşa te Sax bim çawa warî? Gelekî spas. Em karin te nas bikin. Ehmed Silêman ji navçeya Dirbêsiyê. Belê ser çava. Sax be. Nas pirsekê bikim eger Kerem. te bersiva rast da me diyarekî te din. Kerem. Pirsa min dibêje çend zeravayên zimanê kurdî hene? Çar. Lehceyê. Çar in. Çar in. Bersiva xwe naguherin. Pênc e. Mutaakkid e. Ekîd e. Belê ji xwe bersiva te rast e û diyariya te jî ji Dirbêsiyê FM kerem bike. Merhaba. Merhaba ser çava. Çawa ye roja te çi ye? Baş in sax in çawa ne? Gelekî spas. Ya dê em te nas bikin. Navê min Fatma ye. Vê te ji Dirbêsiyê bi xwe ye? Erê ji Dirbêsiyê me. Niha min dibînin tu ji derkê jî hatiye kîsê te jî bitire te çi anî bi xwe? Wela ji dikanê tê min e xerat lazim bû ji bo malê. Te çi fitar hazir bikî îro? Xwedê min got zênek bi şekerê û birinc çêkim. Belê efiyet bi ji bona we. Ya dê niha ez pirsekê bikim eger te bersiva rast da me diyarekî te dim. Pirsa min jî gotinê pêşiya ye wekî wate tê ji me re bêje. Gotina min dibêje nemîn li hêviya ax û xweziya kes bi xweziyan nagihêje keziya. Ê ev gotin yanî dibêje me re li hêviya kesî nemîne ji ber dibê dara xweziyê ber negirtiye. Gerek tiştê me re bi xwe neke kesek ji me re nake. Wilo ez. Tu mudayim jî me re nebêje xwezka me ev tişt nekira. Ji xwe dibê mane me got dara xweziyê ber nagir yanî tiştê bi xwezî vala ye gerek me re bi xwe bikî yanî. Belê gelekî spas bona te ji xwe bersiva te jî rast e û diyariya te jî ji kampanya Dedoş kerem bikî. Saet xweş. Saeta we jî xweş bê. Merhaba. Elhamdülillah. Çawa ye? Baş e. Tu baş e? Eh. Baş rûyê te xuyanê tu baş e ji kenê te xweşik jî. Kam te nas bikin? Navê min Mehvan. Mehvan? Eh. Tu vê de ji Dirbêsiyê yî Mehvan? Eh. Belê navê te pir xweş e û bala min jî kişand. Niha ez pirsekê bikim eger te bersiva rast da me diyarekî te din. Ew lîstokek heye zarok tim ji xwe dilîzin. Ji re dibêjin heblê. Çend kes pê dilîze? Sê heb. Ew dibi çar heb jî bilîzin, dibi pênc heb jî bilîzin ne wilo? Bes kesên ku di wextekê de dilîzin sê heb. Sê heb. Belê tu bersiva xwe muteekîd î? Belê bersiva te rast e û diyariya te jî ji xwaringeha Cudî kerem bik. Saet xweş. مرحبا. اهلا وسهلا. شلونك شو اخبارك؟ والله الحمد لله. فينا نعرفك؟ عبد اللطيف محمد العيسى. هون من درباسية؟ من تل تشرين، قرية تل تشرين. اهلا هلا بدي اسالك سؤال اذا جاوبت صح رح نعطيك هدية. تفضل. سؤالي بيكون بيكون آه تل حلف وين بتوقع؟ تل حلف مدينة راس العين، قريبة عن مدينة راس العين. بلي متأكد من جوابك؟ ايه شيء اكيد وين؟ جوابك صحيح. ابناء البلد نعرف مناطقنا. متشكرة كثير جوابك صحيح وهديتك كمان مقدمة صح من مكان نسائي فينا نقول سكورات تسنيم اما فيك تعطيها لحدا من البيت تفضل. يسلموا. يسلموا كثير. وسهلا. Merheba. Merheba ser çawa. Çawa rewşa te? Sax bî baş î. Xwedê bike em te nas bikin. Hozan. Tu de ji Dirbêsiyê? Na Serêkaniyê. Ser çava birayê Hozan. Tu çawa yî rewşa te çi li vê de ya? Baş elhamdülillah baş derbas. Ji çawa derbas dibe? Baş derbas. Baş derbas dibe. Belê ji xwe re has pirsekê bikim. Eger te bersiva rast da me diyarekî te din. Pirsa min dibêje du zeravayên zimanê kurdî hene, du lehce. Ew bi xwe pênc lehce ne, ema navê du duwa ji wan ji me re bêje. Xeyratin in. Xeyrat ew pênc heb in ha. Yanî zimanê ku em bi kurdî tim diaxivin çi ziman hene? Yani soranî û kurdî ya. Kurmancî. Kurmancî. Belê. Ji xwe ew pênc heb in, lê me dixwest li doj me bînin. Rastî bersiva te jî rast e û diyariya te jî ji xwaringeha Cûdî kerem e. Saet xweş be. Saet xweş, spas. Merheba. Hela hela wesela. Çawa ye rewşa te çi ye? Wala baş min sax bî çawa yî? Gelekî spas em karin te nas bikin. Navê min Evîn ji bajarê Dirbêsiyê. Ser çava Evîn. Evîn zê niha pirsekê bikim eger te bersiva rast da me diyarekî bide din. Tamam. Pirsa min jî dibêje çend zerevayên zimanê kurdî heye? Çend lehce? Xeyarat tune yani. Xeyarat belê. Em bêjin çar lehce ya pênc ya şeş. Ez dibêm qey çar e. Çar. Şeş in ew. Pênc in. Pênc in. Tu müteekid î? Ez müteekid im. Bersiva te rast e diyariya te jî ji spora teslîm kerem bike. Saet xweş. Merhaba. Ahla wesahla ser çavê. Çawa ya boroşa te çi ye? Walla baş elhamdülillah. Xwedê bike. Em te nas bikin. Ez Mihemed Xêr bi Dirbêsiyê me. Ser çava ya. Bo niha ez pirsekê bikim. Eger te bersiva rast da me diyarekî te din. Pirsa min jî dibêje du zeravayên zimanê kurdî. Navê du lehca ji min bibêj. Ew bi xwe pênc lehce ye. Navê du dua ji min bibêj. Kurmancî ê navê kurmancî yanî? E zimanê kurdî. Ew bi pênc lehca ye. Ji min re ya du dua bêje. Pisê min medrese nexwandî. Ez zanim. Belê. Kurmancî kurmancî. Em bêjin xelkê me yê başûr çi çi ziman e? Hey soranî heye, badînî heye, naskir. Niha ez ê te ji xwe navê yek ji wan got û em karin bêjin kurmancî jî. Niha min vê dera em zimanê kurmancî. Zimanî e. Ve zimanê me ne ixtilafê zimanê wan e. Belê. Ena me zimanê me zimanê badînî ye. Belê. Ê wan na. Belê rast e. Bersiva te rast e ya bo diyariya te jî ji kampanya Emînoyê kerem bik. Saet xweş be. Guhdar û şopînerên me ji xwe li vê dera hanê jî gera me bi dawî dibe ji bona îro. Bêguman em spasiya we dikin li ser temaşekirina we heta niha. Tavê kêlî hanê em ji we re dibêjin bi xatirê we.